Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Meryem ayeta şazdeha. Di behsa Meryemê de dayika Îsa aleyhisselam dayika me Meryema. Mesela wê ya ku Allah Teala kurek dayê de Allah Teala Îsa dayê de digel ku Meryem ne zewcî jî bû û pîreke pak û paqij bû, temîz bû. Ti zilamekî dest nedayê de û ne pîreke xirab e zinakar bû, Allah Teala kurek dayê de. Haydî dibe ya Muhammed. Wezkur fil kîtabî Meryema. Di kîtabê de yanî di vê Quranê de behsa Meryemê, serpêhatiya Meryemê, qisseta Meryemê behs bike. Mesela wê ev a. Îzîn tebezet. Meryem dûr ket mîn ehlîha ji malbata xwe mekanin şerqîyen cihekî rohilat bi alî rohilat ve ji malbata xwe di hewşa camiya Qudsê de cihek weke xanîkî, holikekî, xaniyekî, odekekî ji xwe re veqetan ku di wir de îbadet bike. Yanî ne di nav ehlê xwe de, xwe da îbadet li cihekî tenha, li alî rohilat. Feîttexezet Meryemê ji xwe re girt min dûnîhim di navbera xwe û ehlê xwe de hîcaben, sitarek, yanî perdeyek, yanî wilo pişt perdê de cihekî wilo veqetandî ji xwe re cihekî îbadet got ji xwe re tefekur bike, îbadet bike, Tewratê bixwînê, Tewratê tefekur bike, zikrê Allah Teala bike. Meryemê di navbera xwe û ehlê xwe de perdeyek stand. Bê çawa niha zarwa dêwbav zarwê xwe dikine odekê de dibê heydê li sinavê unîversîtê li mektebê bixebitin, mekteba layîq û demokrat ji bo du qurûşê dinyayê wê bila bibine memûr. Meryemê ji bo îbadetê Allah Teala xwe da ciyekî wilo bi tenê. Êdî çi qewimî, me çi kir? Allah Teala dibê, Fearselna, me şiyand, îleyha, bal Meryemê ve rûhena, Cebraîl, rûhê xwe yanî Cebraîl, navê Cebraîl rûh, Rûhul Qudûs. Me rûhê xwe Cebraîl aleyhîsselam, melaîketê xwe yê Cebraîl me jê re şiyand. Fetemessele leha, ewî melaîketî Xwe jê re kire şeklê beşeren, xwe kire şeklê însanekî de, sewîyen levhatî, însanekî sip û sip û saxlam, levhatî, bêqusûr û bêkêmanî. Yanî Cebraîl di şeklê xwe yê esîl, di xulqiyeta xwe ya esîlê milyaketiyê de xwe şanî nekir. Cebraîl xwe kire şeklê însanekî levhatî, rast. Û li cem Meryemê xuya kir. Meryem ji xwe re di xanîkê xwe de li pişt perdê zikrê Allah Teala dike, îbadetê Allah Teala dike, dît ku vaye zilamek, însanek li cem hazir e. Meryem tirsiya yanî ku ev hatiye gelo xirabiyekê, zirarekê bidê min. Qalet, Meryemê got. Înnî eûzû bîrrehmanî. Ez xwe bi Allahê Rehman xwe diparêzim mîn keşta. În kunte teqîyen. Heger tu yek ji wa kesê got tu ji Allah ditirsê, tu teqwadar bê, ez xwe diparêzim ji te. Bi wî Allahê Rehman yanî ez xwe hifza xwe ji te dikim. Yanî zerarekê tu nedê min. Heger tu însanekî qenc bê. Yanî ma ecêma yanî ev însan ev zilam çi îşê wê li cem min heye. Tirsiya. Îdî qala Cebraîl jê re got yanî weke bê netirse. Înnema ena resûlû rabbîkî. Got ez resûlê Rabbê te ma. Ez qasidê Rabbê te ma. Ez hatime wezîfa min çi ya? Lî ehebe lekî ez ji te re hibe bikim, mizgîniya bidim te yanî ez hediye bikim ji te re gulamen zekiyen. Lawikekî, zarokekî pak û paqijê temîz. Yanî ji teref Allah Teala ve ez ji te re hibe bikim. Yanî Allah Teala vê hediyê dê te lê ez weke qasid im ez mizgîniya wî dime te. Ez weke sersebeb im. Qalet, Meryemê got, Enna yekûnu lî gulamun, ma wê çawa zaro ji min re çêbibin, lawikek kurikek ji min re çêbibê, welem yemsesnî beşerun û ti beşerekî dest nedaye min, yanî nîkah, welem eku bexiyen û ez ne yeke zinakar im jî, yanî ti zilamekî dest nedaye min, yanî bi helalî jî, bi nîkah jî dest nedaye min û ez ne pîreke zinakar im jî, got zaro ji min re çêbibin. Qala Cebraîl jê re got kezalîkî, got wilo ya. Erê, tu ne pîreka zinakarî, tu ne pîreka xirabî û tu ne zewicîye jî, erê wilo ye jî, Lê belê Allah Teala qala gotiye Rabbukê Rabbê te huwa aleyye heyyinun. Ev daina zarokekî ji te re bê ku zilamek jî dest bidê te bi helalî û bê ku tu haşa pîreke zinakar jî bê li ser Rabbê te Rabbê te dibêje li ser min hesanî ye. Ev tiştekî hesan e. Em ê çima lawikekî bidine te bê bav? Bê ku yanî bavê wî hebê. Welinec'alehu ji bo ku em wî bigerênin ayeten em bikine ayetek, nîşanek, delîlek linnasî. Em ji însanan re bikine weke mucîzeyekê, em bikine delîlekê li ser ezameta xwe, qudreta xwe. Û rehmeten mînna û ev zaroka ku em ê ji te re hediye bikin ji cem me ve, ji hêla me, ji teref me ve bibê rehmek ji însanan re ê ku îmanê pê bênin Yê bê sebebê rehmetê. Yê ku îmanê bi vî kurkî, bi Îsa bênê, ava wê bê sebebê ku Allah Teala rehmê li wa bike. Û we kana emren meqziyen. Û ev tişt îşekî ku Allah Teala di Lewhul Mehfûzê de qerara wî, hukmê wê daye ew ê çêbibê. Êdî Cebraîl Pif kira awa pif kiriyê da û bi dest xwe re bi hemle bû. Cebraîl pif kira paşla wê, melaîketê Allah Teala pif kiriyê da, bi wê pifkirinê re fehemelethu ew kurik hilgirt. Yanî pê bi hemle bû, bi dest xwe re bi hemle bû. Û hemleyê wê negot yanî neh meha wilo berdewam kir. Bi dest xwe re bi hemle bû û fentebezet û bi dest xwe re çû bîhî bi wê hemla xwe mekanen qesîya. Çû ciyekî wilo dûrî bajêr, dûrî malê. Erê. Feecaehel mexazu ewan qolincê hemlê, qolincê wîladetê ku biwelidê, wê ajot, wê mecbûr kir île ciz'in nexletî, bal qurmê dara xurmê va. Dareke xurma rizî, qurmê darê. Yanî ji wê êşa hemla xwe, ji wa qolincê xwe, ji wan sancuyê xwe, Mecbûr ma ku xwe bi dareka xurma a rizî xwe bigirê. Ewan. Qolinca wî ajote wir. Qalet, Meryemê got, Ya leytenî, wey xweziya ez mîttu qeble haza, beriya vî tiştî ez miribama. Yanî Meryemê çima mirin xwest? Yanî ji hêla dîn ve. Ev mirin xwest. Yanî zan kir ya got wê insan zanna xirabiyê ji min bikin. Dê bê te ev zarok te ji ku dê anî. Ê ez pîrekeka bi qencî û bi başî dihatime naskirin. Ez yeke îbadetkar bûm. Ê wextê got Vê zarokî bibînin ava wê zanna xirabiyê ji min bikin wê bi sebeb min wê kevina guneh de wê eybdar bibê wê xelk pê mesela haşa îdî ziman dirêjayiya dîn bikin. Yanî loma wilo xwest got wey xwezî ez beriya niha ez miribama we kuntu nesyen mensiyen ez bûbame ji bîrkirî ji bîrkirî. Aha. Fenadaha Cebraîl bakira Meryemê min tehtîha ji alî bin jêr yanî dera ku Meryem sekinî li devereke berjor bû Cebraîl jî li devereke berjêr bû gazî wê kir Ella tehzenî ku mehzûn û xemgîn neba. Mehzûn û xemgîn neba. Qed ceala rabbukî tehtekî serîyen. Rabbê te di bin te re çemek herikand. Ew çem li wê dê zip ziwa bû, çem neherikî bû. Allah Teala ji bo Meryemê çem herikand. Ve huzzî îleykî bi ciz'in nexletî. Û çiqlê dara xurmê jî baskî xwe ve biweşêne, bihejêne, baskî xwe ve bihejêne, Tusaqit aleyke rutaben ceniyen, wê xurmê nû, teze, bi ser te de wê weşênê. Ew dara xurmê rizî ku xurme pê ve nîne ku destê xwe lêxe, bihejêne û wê xurma bi ser te de weşênê. Xurmê nû pû nû. Fekulî bixwe, weşrebî vexwe, weqerrî eynen û kêfxweş bibe, bila çavê te ronî bê, çavê te kêfxweş bibe. Kêfxweş bibe ji hêla çava ve yanî bila çavê te ronî bê, yanî vayê Allah Teala kurek da te. Dema ku îdî ev tişt dîtin Meryemê bawer kir ku ev îdî mucîzeka Allah Teala ye, ev tiştekî xarîqulade ye, qelbê wê mutmeîn bû. Ewil tirsiya yanî tirsiya ku wê însan îftîraya li me bikin, te ev zarok te ji ku dê anî. Neyîdî ku ev qa tişt dîtin ku vay Allah Teala çem Di bin re herkan Allah Teala dara xurmê ya rizî xurme bi ser de weşandin. Ev tişt bi çavê xwe dît û bi dest xwe re bi hemle bû, bi dest xwe re hemleyê xwe danî. Yanî îdî mutmeîn bû, dilê wê rehet bû. Çi kir? Îdî rehet rehet. Feetet bîhî qewmeha. Ha. Allah Cebraîl jê re got. Fe îmma tereyinne minel beşerî eheden, Heger te yek ji însana te kesek dît û ji te pirsîn ma te ev zarok ji ku dê anî ey Meryemê? Feqûlî ti jî bibêje, Înnî nezertu, min nezir kiriye lirrehmanî ji Allahê Rehman re sewmen ku ez ne xeber nedima, neştexlim. Min nezir kiriye, min sûnd xwariye ku ez xeber nedim. Min nezir kiriye, felen ukellima, muheqeq ez xeber nadim, naştexlim, elyome îro insîyen, ez îro bi ti însanekî re naştexlim. Wilo îşaret bike, yanî min nezir kiriye ku ez îro bi însana re neştexlim. Û xilas. Wê însan ji te bipirsin, Ey Meryemê te ev te ev zaro te ji ku dê aniye? Tu jî tê bêjê, Îşaret bike min ji Allah re, ji Rehman re nezir kiriye ku ez neştexlim bi ti însanî re. Feetet bîhî qewmeha. Meryem tevlî zaroka xwe hate cem qewmê xwe. Tehmîloho zaroka xwe hilgirt, danî ber milê xwe, danî ber singa xwe, zaroka xwe hilgirt, Tevlî zaroka xwe hate nav qewmê xwe. Êdî mezin li vê derê em vegerin li ser mesela piştî ku Allah Teala zaro da Meryemê ku bixwe û vexwe ji wê xurmey. Mesela behsa xurma kir. Mesela Allah Teala di wê kêlîka ku welidî, zaroka wê welidî, Allah Teala çima xurme danê da? Av li wê dê dayê da, xurme dayê da. Yanî ji vê jî tê fêmê pîreka ku welidî, zaroka xwe anî dinyayê, di wê kêlîka ku 40 rojekê, heger saetek, du saet, heger 40 rojî, di wê kêlîka ku xwîniyê wê nîfasê, xwîna wê ya wîladetê tê, xurma bixwê taamekî pir feyde û menfîet û bereketa ku ev pîrek, pîreka ku nû zarok anî, xurma bixwê înşallah ew ê baş bê. Lewra hikmet di vir de ew e ku Allah Teala xurme dayê de înşallah wê baş bê. Û zaroka ku nû çêbibê jî beriya ku şîr bidinê de ewil xurmekê di devê xwe de diya wî bavê wî xurmekê biciwê devê xwe de biciwê û wê xurmê wilo nava devê wî, şikeftka devê wî, nav devê wî, nav zimanê wî wilo bihekênê. Wê şîraniya xurmê devê wî bihekênê. Zarokên sahabiya çiqa Allah Teala zarokek dida wan tevlî sê çar xurma û zaroka xwe dişiyandine ji pêxember re aleyhissalatu vesselam digot bila pêxember wa tehnîk bike. Tehnîk çi yanî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam xurmekek dikire devê xwe de dicût ew xurma bi de ji devê wî mubarek ku hatibû cûtin ew xurme li devê wî zarokî dida û nû îdî diya wî şîr didayê da. Yanî beriya şîr mo vê xurmê bidî da ji şekir û ji filan û bêvan çêtir a. Mo şekir û filan bêvan ti carî mo nedê wan mo xurma bidê wan. Deydî Meryemê zaroka xwe hilgir tevlî wê hate nav qewmê xwe qal û gotin ya Meryemo ey Meryemê leqed ci'tî şey'en feriyyen muheqeq te tiştek anî tiştekî wilo ecêb tiştekî mezin ev çi zarok e bi te re ev çi halê te ye yanî ev tiştekî mezin e yanî weke got bê ev te xetaka mezin kiriye îftîraka mezin weke yekî îftîrakê bike bêbextîkê bike te îşekî ecêb kiriye ya uxte Harûna ey xwişka Harûn ma kane ebûkî umru'e sew'in bavê te ne şexsekî pîs bû we ma kanet ummukî bexiyen dayika te jî ne yeke zinakar bû ana bavê te yekî xirab bana dayika te yeke zinakar bana demê gotbana tu li wa çûya tu jî li ser şopa wa ê bavê te însanekî qenc dayika te yeke qenc ev te ev zaro te ji ku dê anî. Feeşaret îleyhî. Meryemê îşaretî kurê xwe kir. Îşaretî bal Îsa ve kir. Yanî bi wî re xeber bidin. Ê min min nezir kiriye ku ez neştexlim. Qalû Benû Îsraîliya yanî qewmê Meryemê gotin, însana got, Keyfe nukellîmû? Em ê çawa xeber bidin men kane fil mehdî sabîyen ew ê ku di dergûşê de ye û zarokek e. Hêt pê çekê de hêt dergûşê de em ê çawa pê re xeber bidin? Demê zêna em vegerin dîsa li ser ayeta ku ey xwişka Harûn. Harûn însanekî qenc bû. Ne Harûnê birayê Mûsa aleyhîsselam. Benû Îsraîliya ji bo teberûkê ji bo ku Harûn ew jî pêxemberekî Allah Teala bû, birayê Mûsa bû, axleb navê zarwê xwe danîne Harûn. Êdî Harûn ya namê wê birayê wê bi xwe bû, birayê Meryemê bû. Birakî wê hebû Meryem, birayê Meryemê navê wê Harûn bû, însanekî qenc bû. Got ey xwişka Harûn, yanî Harûn birakê te ye, însanekî qenc e. Û bavê te ne yekî xirab e û dayika te ne pîreke zinakar e. Te ev zaro te ji ku de aniye? Min zina behsa sê kesa kirin. Behsa birayê wê kirin, behsa bavê wê kirin, behsa diya wê kirin. Yanî axleb însan got bavê wê Bira û dê qenc bin ew zaro jî qenc in. Însanekî ku pîs bê, çi kur çi keç, yan bavê wa jî pîs a, diya wa jî pîs a, birayê wa jî pîs a heta ew jî li wa hatiye. Axleb jî bav û dê ku pîs bin zaro jî pîs tên. Kêm yanî hinek. Got bab û dê qenc bin zarwê wa pîs derkevin yan bab û dê a pîs bin zaro qenc bin lê exleb. Mezin li ser va TikToka jî. Exlebê van pîreka. Ev pîrekê li ser TikTokê ku xwe fehş dikin, bêedeb dikin, terbiyesiz dikin zilam û pîrek lê exleb pîrek. Ev pîrekê me yê TikTokê çi yê kurmanca çi yê tirka, çi yê ereba. Exleb jî yê li ser me yê va kurmanca. Zehfê wan a ne li cem dê û bavê xwe ne. Loma dê û bavê wa ji bo ku ji vê pîsîtiya wa re musade nake, ji dê û bavê xwe veqetiyane. Malûm e perê wa jî heye, dewlet jî li pişta wa ye. Û êdî di malekê de ne bi ser û dilê xwe vê pîsîtî û vê fehşatiyê dikin. Va terbiyesizî û bêedebiya dikin. Exlebê wa yan ne li cem dê û bavê xwe ne yan jî dê û bavê wan weke wa pîs e heta li cem dê û bavê xwe rehet rehet vê pîsîtiya he dikin. Exleb mêze kontrol bikin. Yan mêrê wan nîne, jinbî ne. Yanî mêrê xwe berdane. Ji bo ku wa pîs in. Mêr ew bênamûsî tehemûl nekiriye. Pîrek xwe bêedeb dike, xwe bêheya dike. Êdî qîma mêrê wê nayê. Êdî mêrik dev jê diqerê. Mêrê wê musade nake dibê ez ê xwe bidime berdan deqen ez rehet vê pîsîtiya xwe bikim. Dê û bav jê re musade nakin dev ji dê û bavê xwe dixeyîdê diçê bi deverek. Exleb ev in. Li va keçê me û pîrekê me yê kurda mêzênin. Exleb A bi tenê ne ha. Û a li cem mêrê xwe bin yan mêrê wa jî bênamûs û deyûz e, bavê wa, birayê wa bênamûs û deyûz e. Heta musade dike ji wê deyûziya û bênamûsiya wa re, ji wê fehşetî û çepeliya wa re. Yan jî ne li cem dê û bavê xwe ne. Loma mesela qewmê Meryemê jî got ey xwişka Harûn, bavê te ney pîs e û dayika te ne jê ke zinekar bû. Ha, naxwe zaro li va her siya dimêzênî. Ev her sê pîs bin zaro jî pîs in. Û yan jî hineka dê û bav qenc in, kur û nakin nikarin bi zarwê xwe. Dibêjin jî ji dê û bavê xwe natirsin. Û dê û bav jî nikare şeqamekê li wa bixe. Lewra dewlet pişta wa ye. Ji bo yî edeb û terbiyet şeqamekê li kurê xwe bidê, ji li keça xwe bidê. Kurê te keça te bêedebiyekê, terbiyesiziyekê, zinakê, fehşatîkê, çepelîkê bikin. Tu ji bê tu bê ez ê ji bo yî terbiyê şeqamekê li wa bidim, dewlet yê werê û wê te cezakê, dewleta layîq û demokratêkê te kê hepsê de. Divê bila ew kurê te keça te henû zinayê bikin, bila xwe terbiyesiz bikin, bila xwe bêedeb in ji xwe li ba dewletê ew ne terbiyesizî ye. Ew ne ew ne sûc e. Lê gotî şeqamekê li wa bidê sûc e. Zin dewleta layîq û demokrat ev e yanî partiyê weyî layîq û demokrat vî tiştî dikin. Gomamê çawa xeber bidin viyê dergûşê de goy zarokan. Qala îdî Îsa Allah Teala ziman dayê de. Qala, Îsa got, Înnî Abdullahî, ez Abdullah im. Ez ebdê Allah Teala me. Mêzene ewila ewil got Abdullah. Ez ebdê Allah Teala me. Yanî ey fillehno mêzene hûn radibin haşa hûn Îsa dikine Xuda. Hûn dikine kurê Xuda. Ya ewila ewil Îsa bi ziman ket got ez Abdullah im. Ez ebdê wî me. E ne haşa, ez ne Allah im, ne kurê Allah Teala me. Etaniyel kîtabe, kîtab daye min. Yanî ez pêxember im. We cealenî nebîyen, ez kirme nebî, kirme pêxember. We cealenî mubareken, ez kirme mubarek, bereket. Eyne ma kuntu, El ku dibim bibim. Allah Teala ez bereket kirma. Ve ewsanî bissalatî we zekatî û wesiyeta emrê bi limêjê û zekatê li min kiriye. Emrê min kiriye gel limêj bikim, emrê min kiriye zekatê bidim. Ma dumtu heyyen heyye ez î sax bim. Meze yek ji wa tiştê ku Allah Teala emrê Îsa hêt dergûşê de emrê wî kiriye bi ziman bû ku Allah Teala emrê min bi limêjê kiriye. Neyse limêj farza îslamê ye, limêjê sivik em nebînin. Limêj nake divê ne esil limêj e, divê qelbê minî paqij e. Virra dike dera wa dike qelbê wa genî û çepel û pîs e. Qelbê wa paqij bane wê emrê Allah Teala ye ê ne cih. Wa berrem bî walîdetî û emrê min kiriye ku ez î ji dayika xwe re ez qenc bikim, qenciyê bikim, ez î qenc û baş bim. Wa lem yec'elnî cebbaran Rabbê min e nekirime yekî wilo zalim, dilhişk û yekî qurre û mutekebbir, şeqîyen yekî wilo xirab, gunehkar. Rabbê min ez wilo nekirime yekî mehrûmê ji xêr û bereketê. Wesselamu aleyye û selama Allah Teala li ser min bê yewme wulîdtu roja ku ez welidî me jî selama Allah Teala li ser min bê, li ser min e. We yewme emûtu roja ku ez ê bimirim jî li ser min e. We yewme ub'esu heyyen roja ku ez ê. Bi saxîtî ez ê werime hişyar, ji qebra xwe werime şiyandin bi saxîtî. Selama Allah Teala li ser min e. Ha zalike Îsa ibn Meryema. Ha ev Îsayê kurê Meryemê ye. Qewlel heqî. Ev Îsayê kurê Meryemê gotineke heq e. Gotina Allah Teala ye, Ellezî fîhî yemterûn ku tê de şek û şubha dikin. Erê. Hinek dibê haşa, dibê Xuda ye, hinek dibê kurê Xuda ye. Ev Îsa Ê çawa Kelîmullah gotina Allah Teala ye ev qewlê Allahê heq e. Yanî Allah Teala xwestiye çi bê wê çi bê. Bê bab û haşa ne Xuda ye ne kurê Xudê ye. Ma kane lillahî nîne ji Allah re yanî en yettexize min weledin got tu zaroka ji xwe re bigirê. Yanî çê nabê Allah Teala tu weled zaro ji xwe re çênekine. Ey fillah nû çima hûn îftîra û bêbextiya li Allah Teala û li Îsa dikin? Haşa hûn dibê Îsa kurê Allah Teala ye. Subhanehu Ama Allah Teala pak û paqij dêrin, Allah Teala'yê pak û paqij a, tu zarwê wî nînin. Îza qaza emren Dema Allah Teala emrekî, tiştekî bixwazê, qerara tiştekî bidê, fe innema ancaq yeqûlu lehu jê re dibêje kun feyekûn, dibê kun bibe feyekûn ew jî dibê. Allah Teala emir kir, got ya Îsa çê bibe çê bû yanî. Û we innallaha rabbî we rabbukum. Muheqeq ev Îsa ji wan re dibêje, Allah Rebbê min e jî û Rebbê we jî ye. Lezê Îsa dibêje, dibê Allah Teala Rebbê min e jî û Rebbê we jî ye. Yanî Allah ji xwe re bikine Reb, min nekine Rebbê xwe, kesî dî nekine Rebbê xwe. Çima we ez kirime Rebbê xwe? Haşa hûn dikine Allah hûn dikine kurê Allah Teala. Fe'budûhu Îbadet ji wî re bikin. Yanî Rebbê me Allah e. Ji wî re îbadet bikin. Ez ji wî re dikim hûn jî ji wî re bikin. Tu ji kê re îbadet bikî manewî tu wî dikê Rebbê xwe. Fe'budûhu. Îbadet ji wî re bikin. Haza siratun musteqîmun ev ê ya rêka rast a. Yanî eva ku win Allah Tenê bikina Rebbê xwe hûn ji wî re îbadet bikin, ha riya rast ev a. Lê belê êdî çi kirin? Fe ixtelefe el-ehzabu min beynihim. Ehzab yanî însana, partiya, beşê însana îxtîlaf kirin di nav xwe de. Yanî haşa hineka got Îsa gotin Xuda ye, hineka got kurê Xuda ye û yanî wî kirine Rebbê xwe. Haşa kirine Rebbê Allah, kirine kurê Allah Teala. Îdî Allah Teala behsa wa çi dike? Feweylun lillezîne keferû Weyl ji wa kafira re bê. Mêza Allah Teala li vê dirêj wa filah re dibê kafir. Ew ê got pey Îsa re haşa îman bi Îsa nanîn, Îsa kirine Allah, Kirina kurê Allah Teala evane bûne kafir, dibe weyl ji ware bê, mîn meşhedî yewmin azîmin yanî weyl ji ware bê ji dîtina rojeka mezin, ji temaşekirin û meşhed û haziriya roja mezin yanî roja qiyametê weyl ji ware bê. Esmi' bihim we absir. Ev çi tiştekî ecêb Bi wa daye sehkirin û bi wa daye dîtin. Yewma ye'tûnena, roja ku wê êne cem me, ha hingî wê bibihîzin wê bibînin. Govayê Îsa, pêxemberê Allah Teala ye, ebdê Allah Teala ye, haşa ne kurê Allah a. Esmi' bihim we ebsir. Bî Di dinyayê de hes nakin, nabînin, heqîqetê nabînin, heqîqetê seh nakin. Lê roja qiyametê ku bi çav ezab ketin, ha hingî çi ecêb wê bibihîzin û çi ecêb wê bibînin. Lê belê lakin el-zalimûne el-yewm lê zalim yanî van kafira îro di dinyayê de fî zalalin mubînin di rê şaşîtîke eşkere de ne. Mesela Allah Teala ji van filaha re dibê zalim, dibê di rê şaşîtiyê de ne, dibê kafir in. Yanî ê ku Îsa nekine ebdê Allah, nekine pêxemberê Allah Teala, haşa bê ew jî ji sê heba sê ne, haşa Allah û dibê Îsa jî kurê Allah Teala ye û Meryemê jî dikine haşa Xuda û Cebraîl jî dikine Xuda. Avana leqed keferellezîne qalû innallaha salîsû selasetin. Ê got bê Allah. Ji sê kesa ê siya ye, yanî haşa, dibê Allah û Îsa û Ruhul Qudus yan jî Meryem. Allah, Îsa û Meryem va her siya dikine îleh, Allah Teala dibê evane kafir in. Eşkere dibêjin. Dibê ev zalim îro di dinyayê de dirê şaşitiyê de ne. Lê roja qiyametê wê heqîqetê bibînin û bibîzin lê belê êdî hingî feyde nake. Erê. Ê camêr vê dirê dersa xwe bi dawî bikin gelê temaşevana. Wa enzîrhum yewmel hesretî. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ya. Belê em halê bêjin. Û em vê nivîsa xwe jî bixwînin, dibê alimê ayetfiroş û ayetveşêr agir dixwin. Ev jî ayeteke pîroz e. Ew alimê ku ayetê Allah Teala veşêrin, bifiroşin, li hesabê zalim û taxûta va partiyê siyasî laîq û demokrat ku bêjin, awana agir dixwin. Zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê. Û laneta Allah Teala li wa ye, laneta melaîketa li wa ye û laneta çiqa kesê lanetvan li wa ye. Êdî Allah Teala me negerêne ji wan alimê ayetfiroş û ayetveşêr. Amîn. Belê, êdî mêhvan karin werin, kerem kin, fermo. Bismillahirrahmanirrahim. Mêhvan werin. Bila kî werê? Vega vê qissa Meryemê de, Hezretî Meryem de, wan em sereser em derbas bûn. Yanî me kûrayî me xwe neberdayê de. Me tefsîra zêde me nemêzan. Em xwe bi kûrayî berdinê de divê ku em hindik mane bikin, hindik bixwînin û daxa em xwe berdine kûrayiya wê de. Yanî em hol ser bifikirê gelek ders û îbret tê de hene lê em zêde li ser nesekînin. Ama wilo seresera me anî bîrê yanî. Ev weke destpêk bû yanî em. Ah. Êvar baş merheba Şêx çitonê rehetî. Merheba ser çavan insan. Tawî tu li kurî? Kerem ke pirsa xwe bike. Go pirsa min wêrê hanê min li te guhdar dikir te digot ku xwarina ku êzîdî çêkin ya şerjêkin heram e. Ê dikanî ji me re şîrove bikî sebem çî, çima, çi awî, çi rengî? Tamam. Baş. Delmû guhdarî bike. Tamam. Vêga na min negotiye xwarina kafira, xwarina êzîdiya heram a. Min wilo negotiye. Ev gotin xelet e hatiye gotin. Û dema ku ez bê filan xwarin heram e jî ne ji we re heram e, ne ji hineke dî re heram e. Yanî ji me mislimanan re heram e. Mesela Allah Teala ji me re îçkî heram kiriye, qumar heram kiriye, zina heram kiriye, goştê berêz heram kiriye, heywana mirarbûyî heram kiriye, heywana ku ne li ser navê Allah Teala werê gotin heram kiriye. Yanî gava heram e yanî ji me re heram e. Ji we re ne heram e kî dixwê bila bixwe yanî. Ana îçkî heram e. Gava ez bê eraq, muxedderat heram in. Yasaq û qedexe ji kê re heram e? Min ji we re heram nekiriye, kî dibixwê bila bixwê. Yanî ji yekî misliman re heram e. Yanî ey misliman tu neçe eraqê nebixwe. Dema ku em dê qumar heram e. Me ji kê re yasaq kiriye? Em ji misliman re dibê ey misliman neçe eraqê venexwe. Yanî qumarê nelîze. Ê ne misliman bê ê kafir bê qumarê dilîzê bila bilîzê yanî. Faîz riba heram a. Yani em ji mislimanî re dibêjin, ey misliman tu mislimanî faîzê têkil neba, ribayê têkil neba, heram a. Ê ku ne misliman bê faîzê dike eleqa me pê nîne. Goştê berrêz heram e. Yanî ey Misliman tu nexwe. Kî dixwê hûn dixwin bixwin yanî. Eleqa me bi we nîne. Heywana ku bimrê ne wê serjêkirin goştê wê heram e. Ji kê re heram e? Ji Mislimanan re. Ey Misliman heke tu ji xwe dibî ez Misliman im, heywaneke ku bimrê goştê wê ji te re heram e. Têkil neba. Kî dixwê bila bixwe yanî lê ey Misliman tu nexwe. Kafir dixwin bila bixwin. Heywaneke ku ne li ser navê Allah Bismillah hatibe gulandin. Li ser navê hinek kesa din hatibe gulandin heram e. Ji kê re heram e? Ey Misliman ji te re heram e. Yekî dî ê kafir dixwê bila bixwe eleqa me pê nîne. Û heywana ku ne bi destê Mislimanî Ka niha mêvan em nagirin. Ez vê xilas bikim yeko yeko em ê mêvana girin. Heywana ku ne bi destê Mislimanekî werê serjêkirin ew jî heram e. Yan filahek Yehûdiyek xwedî kîtab ê xwedî kîtab filah û Yehûdî ne. Ev her sê Misliman, filah, Yehûdî ev her sê heywanekê serjêkin navê Bîsmîllah Allah bêjin. Tabî ne filahê ateîst ê mulhid Filah û û Yehûdiyê mulhid jî yê ateîst jî laîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst serjê bikin ew jî çênabê. Ev her sê heywanekê bigirên bi navê Allah ew goşt helal e ji me re em karin bixwin. Lê ne filah bê, ne Yehûdî bê û ne Misliman bê, ne yek ji ve her sêya bê û heywanekê bigirênê heram e. Ji kê re heram e? Ji me re heram e. Kî dixwê bila bixwê. Lê weke savarê, birincê, tirşikê, fasûliyê, sêva, pirteqana, fêkî û team, xwarinê wilo ê zad û girarî bê, ê ku ne goşt bê, tu li mala her kafirekî dikarî ji destê wî xwarinê bixwê. Dikarê bixwê. Heywanekî ku bi destê mislimanekî hatibê gurandin, qesab misliman e, yekî êzîdî, yekî komunîst, sosyalîst, Çû ji wê dikana muslimana goşt anî û li mala xwe keland, bi pak û paqij û temîzî keland, îçkî, muxederat, alqol malqol nav de nebê, wî goştê xwe pak û paqij bikelênê û bakê cîranê xwe yî musliman bê were li mala min goşt bixwe, dîsa helal e. Ne bi destê wî hatiye gurandin, bi destê muslimanekî hatiye gurandin, lê di mala wî de, di beroşiya wî de keliyaye, helal e dikarê bixwe yanî. Tamam. Bes e, bersiva vê jî ev e, bes e êdî. Em li ser vê mijarê em hew dibêjin yanî. Me gelek care gotiye. Êdî her carê ne hûn vê pirsê ji me nekin yanî. Her carê hûn ê bê ma çima te halo gotiye û çima te halo gotiye. Bes e. Li ser vê pirsê ez hew şîrove dikim. Erê. Rabbê me hinek heram danîne ji me re. Gotiye ev xwe nehişte re yasak e yanî. Ji min re yasak e. Got ez bê ez naxwim ma tu çima pê têşê? Erê. Ez bê ez filan xwanê naxwim. Ê naxwim yanî ez naxwim. Çima ez ez hinarê tirş naxwim he. Keyfa min ji hinarê tirş ne nayê. Ez hinarê tirş naxwim. Ê ma êdî tu çima ha diz dibê? Kêfa min ji nalê tirş re nayê. Mîsal, ez yê şîrîn dixwim. Ê kî min negotiye bila xelk nexwin. Min hinarê tirş li xelkê yasaq nekiriye. Kî hinarê tirş dixwe bila bixwe afiyet bê ji wara. Êdî dema ku ez bê wela Goştê ku bi destê kafira hatibê serjêkirin ez wî goştî naxwim, dînê min yasax kiriya. Ya hûn çima pê aciz dibin? Ya naxwim, dînê min ji min re yasax kiriya, qedexe kiriya, heram kiriya, ez nikarim bixwim. Kî dixwe hûn dixwin bixwin yanî heta hûn hûn pê bibehecin bixwin. Ez serê min ji we nayêşê. Erê ev çû. Amina Muhammed werê. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Na bes e êdî bavê şiyar bes e pirsê te em li ser vê hewl sekinin êdî yekî din bila were. Aleyküm selam. Law rêz merheba. Çava yeko yeko. Seydo ez ê zaten kin xeberdin de hevalekî moderatorê te ez hildama sensizê min destê xwe bilind kir min diye min hilde ya Mêvana hemû bi hev re newênin. Ne ne. Yeko yeko bila mêvan te bi kûçik layê sed kûçikî oris bi çoçiqî mela kozkêş mela min di şerefa te kutawo mela min di nav Mesela gelî moderatora mêvana hemû bi hev re newênin. Mêvana Ez xulamê te me Seyda. Seyda ez xulamê te me. Pirsa xwe bila bikê herê nû bila yekî din werê. Seyda, ez xulamê te me, tu çanî baş î? Baş im canê sabê Xwedê şaz bê kerem ke pirsa xwe bike. E, moderatorê te hildame sessizê seba çi? Min destê xwe ha bilind kir. Nizanim, ez ne li cem moderatora me, ez nizanim. E, yani mervê qenc xeber din. Ez ê pirsa xwe te ra bikim. Seyda meriv tiştekî yanî cezayê zinayê çi ye Seyda? Cezayê zinayê zina vêga Rabbê alemê divê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin. Zina nêzîk jî nebe nêzîk jî nebe. Ji xwe zinayê neka tişta ku hûn nêzîkî wê bike xwe ji wa jî dûr bike. Û înno kana fahîşeten zina tiştekî fehş û çepel e we sa'a sebîlen û rêke pîs e, genî ye, qirêj e, kirh e. Tiştê ku însana nêzîkî zinayê bikin çi ya? Zilam û pîrek lev mêzênin, zilam û pîrek bi hev re xeber bidin, zilam û pîrek bi tenê bimênin, dest bidin hev. Ev tişt hêdî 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 ji xwe got zinaya bi çav çêbû. Zilam pîrekê mêzan, pîrek li zilam mêzan. Zinaya bi dest got çêbû, bi xeberdanê got çêbû. Hindo hindo zinaya mezin jî wê çêbê. Weke yekî got li ser qeşayê bê ez ê reqs û govendê kim. Ez ê li ser qeşayê baz bidim. Yaw dera got li ser qeşayê tu li ser baz bidê îla tê şemitê tê derine xwe şikênê. Ê ji bo got tu ne şemitê derine xwe neşikênê ser qeşayê re nemeşe. Qeşa tehlûke ye. Rêka bê qeşa heye. Dûr e bimeşe. Çima tu ser qeşayê re diçî? A, ê de yekî got zina kir. Bila tewbe bike. Poşman bê. Be ya Rabbi ez poşman im xwe ez zina min nekirim. Ez têm destê te. Ez xulamê te me xatirê te. Oxir bê ser çava. Oxir bê. Yekî zina kir çi guneh bê? Bila neçê xwe eşkere nekê. Bila neçê mehkema îslamê jî bila nebê wele min zina kiriya. Bila ji xelkê re di civate de nebêjê. Zina kir çi guneh bê? Eraq xwe xwariye çi kiriya? Bila tewbe bike navbera xwe û Allah Teala de bila tewbe bike bê ez poşman im. Û wê eybiya xwe piştî ku Allah Teala wî veşartiye bila neçe eşkere nekê. Wextê ku bêjê reklam çêdibê. Hineke dî jî dielimênê bi xwe re. Êdî bila qet kesî behs neke. Lê şayet zina li ser tesbît bibe, çar şahid wî di ser zinayê de bibînin, mesele întîqalî mehkema îslamê bibe, heger zewac nedîtibe, ti carî ev zilam nezewicîbe û zina kiribe, heqê wî sed dar wê lê kevin di huzûra komek misliman de. Di huzûra xelkê de ne bi dizî, ne di qulekê de mê lêxin. Li derve ji pêr milet ve mê lêxin deqine milet îbret ders jê bistênê carekê dî milet wê pîsîtiyê neke. Û heger carekê zewac dîtibê ev zilam carekê zewac dîtiye. Welo bila niha nezewcandî bê eleqa me pê nîne. Ev zilam carekê zewac dîtiye nedîtiye dîtiye. Ew rabê herê zinayê bike û çar şahid lê tesbît bibin heqê wî kuştin e. Ew ê bi kevira werê ricimandin heta bimrê. Pîrek jî hakeza. Pîrekeke ku qet zewac nedîtibê, ew ê pîrekê zina kiribê, heqê wê sed dar in. Heger carekê wê pîrekê zewac dîtibê û çibê zina kiribê û çar şahid jî bi şertê ku lê tesbît bibê, ew pîrek heqê wê kuştin e. Haydî ev ceza, cezayê Iraqê bê, cezayê Diziyê bê, cezayê zinayê bê, ev wê bi destê kê çêbê? Bi destê min û te çê nabin. Ev divê ku dewleta îslamê hebê bi destê dewletê, hakimê îslamê çêbê. Ê niha hakimê îslamê nîne, dewleta îslamê nîne. Ha ji ber vê yekê divê ku em misliman xebatê bikin ji bo ku em qanûna Allah Teala li dinyayê bikine hakim em dewleteke îslamê çêbikin. Lewra ku xelîfeyê îslamê nebê, Dewleta Îslamê nebe gelek ferzê Îslamê dimênine sekinandî. Mesela cîhad ferz a. Li ser mislimanan cîhad ferz a. Ê dewleteke Îslamê nîne, serokekî misliman e, xelîfeyê Îslamê nîne. Xelîfeyê Îslamê tune ye. Mezinê hemû kesî heye, mezinê kafire heye. Serokê kafire hene. Serokê hemû kesî hene, serokê mislimanan nîne. Mislimanan bê dewlet in. Dewletê kafire hene, dewletê mislimanan nînin. Kafira ji xwe re dewlet çêkiriye. Ev dewletê ku hene hemû dewletê kafiran e. Layîq, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, fillah in, yehûdî ne, êzîdî ne, mecûsî ne, konfîçîs in, hîndoîzm in, şîntoîzm in. Welhasil kafira hemû ji xwe re dewlet çêkiriye dewleta misilmanan nîne. Ê divê ku misilman dewleta xwe çêbikin. Qanûna Allah Teala bê hakim li ser erda Allah Teala. Ji bo wî got zulm ji dinyayê rabe. Heta dewleta îslamê çênebe wê zulm berdewam bê. Çima? Wextê got dewlet destê kafira de bê, quwet û sîleh, ekonomî û eskerî û sineet hemû destê kafira de bê, sîleh destê kafira de bin, qewet û û hêz destê kafira de bê, kafir wê zulmê bikin. Bi wê qeweta xwe, bi wa sîlehê xwe wê zulmê kin. Lê wextê ku qewet kete destê mislimanan de, misliman zulmê nakin. Dewleta îslamê de zulm nîne. Mesela vay hûnê dibînin. Di dinyayê de mesela dewletê kafira ev 200 sal in herbê dikin bi milyona însana dikujin. Mesela Lenîn bi milyona însan kuşt. Mao bi milyona însan kuştin. Hitler bi milyona însan kuştin. Nizam Mezinê Kurdê bi milyona însan kuşt. Mesela hana Amerîka kete Iraqê de ev 20 salê wêna di salekê de milyon însan kuşt. Tiştê ku Saddam di 20 sala de nekiribû Amerîka hat Di salekê de milyonek însan li Iraqê kuşt, bi milyona zarok yetîm hiştin, bi milyona tecawizî tecawizî pîrekê misilmanan kir. Amerîka ket Afganistanê de bi milyona însan li Afganistanê kuştin, kete Lîbyayê de bi milyona kuştin, kete Yemenê de bi milyona kuşt, kete Vîetnamê de bi milyona kuşt, keta Hîroşîma, Nakazakî, Gunê Qorê li Qorayê bi milyona însan kuşt. Dikujin, dikujin, dikujin. Îsraîl keta Xezayê de di nava salekê de bi hezara, sedhezara kuştin. Li Kurdistanê bi milyona Kurd hatine kuştin. Sûrî xirab bû, Iraq xirab bû, Afganistan xirab bû. Hemû bi kê? Bi va kafira, bi va Ewropayê, bi Amerîka, bi Îsraîl, bi sîlahê vana. Mesela ku sîlah qewet dikeve destê kafira de tehrîbatê dikin. Weke ku kêr bikeve destê însanekî xirab de zulmê dike. Lê kêr wextê ku destê textorekî de bê, textor kêra ku textor bidê laşê te şîfa ye. Textor kengî wê laşê te kêrê bidiyê de meqes bidiyê de ji bo wî tedawiyê. Dera ku Meqesê textor kêra textor lê ket ew der wê şîfayê bibînî. Lê go kêr ne destê textora de bê, meqes ne destê textora de bê, destê zalima û caniya de bê wê bi milyona însana pê bikujin. Haydî Îslam jî weke kêra textora ye. Îslam kengî wê sîlahê bişuxlênê? Dera zalim, dera bi nexweşî, dera xirab, dera go fesadiyê dikin, neqenciyê dikin, dewleta Îslamê wê çê wê Rê mudaxele bike. Yê wê wê wî bikuşê. Ê got kuştin heq kiriye. Lê kafir çi dikin? Got sîlah kete destê kafira de hemû însana dikujin. Mesela ha niha ev 4-5 sal in Rûsya û Ukrayna bi hevdû re herbê nakin. Her du jî ne kafir in. Her du jî ne fileh in. Her du jî ne miletê hema bêje. Weke niha bê çilo Kurdistan wilo Kurdê Vî alî wî wî alî her çar parçe hemû aqrebayê hebin mirohovê hebin lê li Sky Pîpo li Sky Pîkoyê bê çiye li Lozanê 100 sal berê û li hudûd kirin navbera Kurda de Kurd jê veqetandin nîvî mane li wî alî nîvî mane serxetê nîvî mane binxetê yanî eynî nîvê gundekî xet têl lê xistin nîvê wî gundî mal li serxetê nîvî mal binxetê de newlo Rûsya û Ukrayna jî ha wilo ne. Ev çar sal e Amerîka û Ewropayê berê Rûsya û Ukrayna da Rûsya bi milyona însan jê kuştin. Wa tank û topa, wa sîlahê giran tavêjine wî bajarî nabê ne pîrek in, îxtiyar in, zarok in, nexweş in wê wene kuştin. Wilo nabêje. Yanî dewletê dinyayê gava bi hevdû re herbê dikin ne ku esker esker tenê hevdû dikujê. Ew dewlet tê ji berê bi wî miletî bajarî bi erdê be pehm dike. Nabe ya wela ev eskerê ev min re şer dike ez ê bi esker tenê re şer bikim wilo nînin. Li hemû dewletan. Mesela 19 sal berê li Cizîrê, li Misêbînê, li Hezexê, li Sûrê bi hev re çi kirin? Bi xebera dewletê, ji pêr çavê dewletê ve ew xendeq mendeq nava Cizîrê û Hezexê û Misêbînê wa dira kolan. Dewletê jî dengê xwe nedikir. Çend heb li wê dirê serî goya ku em serî li ber dewletê dirakin. Eya ma tu nizanî di nava wî bajarî de dewlet jî li hinceteke wilo ye. Te di nava Cizîrê de, di nava Hezexê de, di nava Misêbînê de, di nava Sûrê de te kir. Ê dewletê jî hincet dît ew bajar bi erdê ve pehn nekir. Ma hema ew ê bi sîleh, ew sed hebê bi sîleh gol ber dewletê rabûne û tenê hatine kuştin. Meza di rûyê her du terefa de, di rûyê dewletê de jî û di rûyê PKK'ê de jî, di rûyê her du terefa de bi milyona însan hatine kuştin di wan şerê xendeqa de. Meza polîtîkake xelet. Weke li ser ser kêçekê li hêfa dişewitêne. Ser kêçekê agir bi xanî ve dikin. Ya wey dewlet, wate got ev însan xendeq dikolan. Ma te nedidît. Hal vê dê xendeq dikolan û dewletê seyra wa dikir. Wan temaşe dikir. Êdî heydî wate got nû tevrê xwe li erdê dan xendeq kolan bila te nehiştibana. Dengê xwe nekir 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 got wilo bikin û ji xwe mîtê dewletê jî di nav wa de hebûn. Wilo kirin û êdî pay re dewletê bi tank û topa û bi teyaran ew bajar bi erdê ve pehn kir. Ser kêçekê agir bi xanî vekir. Mezina dewletê layîq û demokrat wilo ne, partiyê layîq û demokrat wilo ne. Lê îslam wate got herbê dike Tenê ew ê ku di meydana herbê de eskerê bi sîleh ku hate pêşberî mislimana, misliman eskerê mislimana wê bi eskerê kafira re herbê bike û xilas. Pîreka nakuje, zaroka nakuje, îxtiyara nakuje, ê cuhtkar nav erdê xwe de nav baxçê xwe de wî nakuje. Keşeyê ku dêra xwe de bê, rahibê ku dêra xwe de bê eleqa xwe pê nayênê. Di deh salê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam herb kirî li Medînê, hera Di nav tevahiyê herbê pêxember de ku pêxember aleyhîsselatu weselam bê çend cara bi kafira re herb kiriya, bi tevahî bi tevahî ji her du terefa yanî ji mislimana û ji kafira hezar însan bi tevahî nehatiye kuştin. Ji eskerê her du aliya ha. Ji xwe yek pîrekek, yek zarokek, yek îxtiyarek nehatiye kuştin. Yanî bi destê Mislimana yek pîrekeka ku neketibê herbê de nehatiye kuştin. Lê ka êdî ev dewletê hewa tê ku herbê dikin, bi milyona pîreka dikujin, zaroka dikujin, îxtiyara dikujin. Yanî ka êdî hûn ê halê herbê, herba kafira û herba Mislimana de ji xwe lê mêzên. Ku kafir herbê dikin ji xwe lê mêzên çilo ye û Misliman herbê dikin vê çilo ye. Ji berê ve wa dikujin. Erê. Elhamdülillah. Ka mêvanekî dî werê bila kerem kê. Mamosteyê berê şev baş qurban. Yeko yeko. İşte baş hanım sen saçam. Canî başî mamosta. Baş canım sen başım. Spas ez xwam pirsek te pirsim. Kerem kam. Mamosta min gotinê te guhdarî kir pêşekî spas bo te û van gotinê te xweş. Pirsa min vaya. Ehlen sehlen. Em 80 milyon Kurd gelo mafê me ye em bibîn dewlet ya mafê me nûna? Ez vê ji te dipirsim. Ha, xelas pirsa te va. Belê vaya. Tamam baş. Belê weke hemû miletê dinyayê bê çi heq û maf ji Tirka re, ji Ereba, ji Îngilîza re, ji Fransiza re heye, eynî heq û maf ji Kurda re heye. Dewleta Tirka hebê bila ya Kurda jî hebê, dewleta Ereba hebê bila ya Kurda jî hebê. Lê belê bila li ser erda Allah Teala heskê Turkistan bê, heskê Erebistan bê, heskê Afganistan bê, heskê Yunanistan bê, heskê Bulgaristan bê, heskê çi dewlet bila bê, Kazakistan bê, Azerbaycan bê, Moğolistan bê, kî dibê bila bê, Kurdistan bê, divê ku li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala bila bê hakim. Ne layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm. Allah Teala Kurdistanekê li welatê Kurda Kurdistaneke bi şerîet Got dînê wî, qanûna wî, şerîeta wî bê hakim Allah Teala bike nesîb û van dewletê layîq û demokratê komûnîstê sosyalîst Allah Teala wa bin erd bike û di şûna layîqliqê û demokrasiyê de Allah Teala dewleteke îslamî dewleteke îslamî ava bike got dewleta îslamê ava bû êdî heqê tirka jî heqê ereba jî heqê kurmanc jî heqê heywana jî û hemê heq û mafê hemû mirova jî wê were cih. Erê. Wî kerem kin yanî gelî Kurda. Yanî we Kurdistan ava ya û me nehiştiye. Kerem kin hûn ava dikin bikin yanî. Lê belê ez wek şexsekî Misliman ez dixwazim ku li hemû dewletê dinyayê li hemû axa Allah Teala şerîata wî bibe hakim. Müslüman divê ku vê bixwaze yanî. Kurdistan ava bê, bila Kurdistaneke bi îslamî, ne bi komûnîstî, bi sosyalîstî û bi kafirtî. Erê. Her bijî şerîata Allah Teala. Her bijî şerîat. Kerem kam. Seyda şev baş. Şev baş ana misal. Ma gom hol mala xwe rûniştî bê hinekê Kurdistanê din em ho pirsam neyê. Dihara ne nûra kê gotiye te rûna. Mala xwe ne nûra. Dil mala xwe rûniştî bê tiştek çênabe. Ê di bixebita. Dil mala xwe rûnê. Wê çawa dînê Allah Teala bê hakim. Dil mala xwe rûnê cuhdê te tovê te wê çilo werê reşandin. Ji ber xwe gaw û nîr û naçê halet naçê cuhdê te nake, ji kuwarê ji ber xwe tov de nakevê naçê nav erd nayê reşandin, divê ku tira jê haletê xwe û nîrê xwe û gayê xwe yî cuhd û te herê cuhdê xwe bikê û tovê xwe bireşênê. Bika kê gotiye te ne? Kê gotiye te neka? Bika ma min gotiye te ji mal dernekeva, ma min te di mal de hepis kiriye, de bika. Yani vê vê pirsê tê çima ji min re yani ji min dike yani ev pirs muxatebê vê pirsê nazim yani çima tu ji min dipirsê? Ma min gotiye te di mala xwe de rûne. Yani çima ma min gotina rûne ji ber xwe Kurdistanê ava bê. Û evê wê got ji bo Kurdistanê avakirina Kurdistanê hûn bê derketina bi 40 50 sala ka wane çi Kurdistan ava kiriye? Goye derketin bi milyona Kurd di nav lingê wa herdu bi milyona Kurd di nav lingê wa de pirçiqî. Fîl Du fîl wextê ku pev diçin zerar li wa fîla nabe, zerar li kê dibe? Ew zûrçik û geyayê bin lingê wa de geya diperçiqê. Fîl di dikana şûşa de, di dikana zucaciyê de pev biçin. Zerar nagê fîla, zerar digê kê? Yê wa şûşa, wa zucaciye nav guya du din. Şûşe hemû qedeh medeha cama şikênin. Ya wa bi 40 sala 50 sala bi navê Kurdistaneke xiyalî derketin serê çiyê û ne Kurdistan ava kirin, di nav lingê dewletê de û di nav lingê PKK'ê de bi milyona Kurd hatine kuştin û hatine perçiqandin û her du hevalê hevdû bin pevre qul bûn. Erê. Kerem ke. Erê. Û niha dibêjin û berê jî gotina serokê we dibê em tu Kurdistanê ava nakin yanî berê jî gotina û niha jî dibêjin dibê derdekî me ya avakirina Kurdistanê nîne yanî hûn ji xwe re wilo Kurdistaneke xiyalî kirine serê we de. Erê yanî Kurdistaneke xiyalî kirine serê we de. Lê bi rastî negotina me ji bo avakirina Kurdistanê nexebitîne û tu carî serokê we Apo negotiye ez ê Kurdistanê ji we re ava kim û niha jî dibêje. Yanî ne bi dizî ye ha. Yanî hûn îftîra li Apo dikin ha. Yanî we li cem xwe we xiyal we çê dikir we digot qey Apo wê Kurdistan. Apo tu carî negotiye ez ê ji we re Kurdistanê ava kim. Beriya niha bi 20 sala jî û niha jî beriya ku werê girtin û piştî ku hate girtin jî û niha jî negotiye ez ê ji we re Kurdistanê ava bikim. Negotiye em ê ji Tirkiyê ez ê axa we Kurdistanê veqetênim. Em ê Kurdistaneke serbixwe çêkin û lo negotiye û niha jî dibê em em û Tirk em ê bi hev re jiyanê bikin, em ê bi hev re derbas bikin. Berê jî wilo digot niha jî wilo digot lê êdî ev ji ku dê ev îftîra wel wel serokê xwe kiriye nizanim. Serokê wê neyê min e. Lewra însanê layîq û demokrat komûnîst sosyalîst çênabe bê serokê yekî misliman. Ez misliman im elhemdullah. Serokê min Allah e, serokê min Resûlê wî Muhammed e aleyhîsselatu wesselam, serokê min Ancax yekî diriye Allah û Resûl Musliman ancax bê serokê min. Ez yekî komunîstê sosyalîst, laîq demokrat ez nikarim bikim serokê xwe. Allah Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, ey ehlê îmanê, la tettexîzul kafirîne ewlîyaa, dibê kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Kesê laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst avane kafir in. Çênabê Musliman raya xwe oya xwe bidine wan, wa bikine serok û mezin û rêber ji xwe re çênabê. Belê gelê temaşe. Vanê îdî ez ê weşanê ez ê bigirim. Me li xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.